Vê gavê demê qelakirina pitata ye. Terekterê em heldiqînîn û amil jî terekter lê did ewlîka heldiqînît. Piştîngê amil jî xirve dikin, dikine telîsa de û seyara digirîn, bar dikeyn, dibeyne elwê difiroşîn. Ev sala patate ne baş in. Îletekî lê day bijnê lefha 40 patatê nehêlaye. Daxwaziya hikûmetê dikeyn harîkar bîtin xisareteke gele mezin e belê. Pîroze û ew çakekî Xwedê ye û bo Xwedê dua kiriye û xizmet kiriye û xizmet kiriye li wextê Şêx Hadî giyanê gorî wextê Şêx Hadî hat lê bû mêvan li 40 rojî her roj sewkek îna derê dane ber Şêx Hadî da bi rojî bin rojiya çile bûn geşta vê nîşangeha ku Heltirahanê geşta wê derê gotê gotê bes min tu ez zanim tu kî paşê gotê gotê ez Şêx Hadî me gotê dihere min navê te kire Hecî Navî Pîr Elî bû kira Hecî Elî. Îro hêvara Tawafa Hacî Elî ye dikevte hêvara çarşembê de. Wek ku sima tête çêkirin, sima jî hêvara wê ekteriya wê aprax têne çêkirin a ku dolme. Piştî firavînê dê karê xwe kin heta bite hêvar û dê wî zadî înine ber Hacî Elî. Û belengazek bê tê mesem girtî mezinê vî gundî na dê xirlê kom bên û ji gunda tên û dê lêk cemع bin vî zadî dixwin û duayê lê dikin ku minasiba vî şexsî ye. Ev zibara cadirînê ye. Em wek xelkê gund em her şûlekê de em harîkariyayê ku dû dikeyn û em hemî mirovê têkîn. Ev sala jî Remezan ketet ku heyva 5 de wextê cadirînê ye. Em neşin rojê şûlken çunku dinya germ e û alem ya xelk hemiyê bi rojî ye. Em şevê tên harîkariyayê ku dû dikeyn û heta demê paşî vê wek şevbêrî wek xweşî. Ev şeve zibara me ya gedirîne bû xweşbexta nav sala gedirîn kefte Remezanê de em neşin rojê gedirîn. Ez spasiya xelkê gund dikim wasa ev şeve xir hatine harîkariya me. Zibara me bi xwe bûye ev kev şeve ya gedirînê. Çûne beberoka gedirînê û stran got ne keyf xweş ye. Ev şeve ya xwe wisa dibûnîn heyva Remezanê de. Yeah.